دۆخەکە چۆنە ئێستا هێور بۆتەوە ئەوانەی کە دەستگیر کرابوون هێشتا هەر دەستگیر کراون یان ئازاد کراون؟ Arızdan baş şivake onunla piş min dibinin ev dorpêça ku ser sibê ve destpêkirî berdewam dike her du hevserokên HDP'yê beriya çend deqeyan karîn xwebigînin nava liqa HDP niha li hundirê avayê HDP'yê berdewam dikin lê ew ragêşî û dorpêça ku heyî berdewam dike heta niha li gorî agahiyên berdestê me 34 kes hatine binçavkirin ku di nava wan da hevserokê HDP'yê bajara Stenbolê jî heye ew jî weke hûn dibînin kesên nijadperestin li vê derê hewl didin yani bertekekî nişanî HDP'ya jî bidin serê sibehê va li vê derê ragêşiyeke gelekî tund çêbû doh li vê derê xeber ji ber ku xeber din ez herim cem biraderekî kesekî naskirî li vê derê ye keko merheba him tedî li derdora me xebera jî didin ji bo Kurdan hem ew dorpêç weke Kurdekî bira Kurd vanê heq dikin çünkü Kurd nayên bahev li başûr li bakur her derekê gerê Kurd bên hav eger Kurd neyên bahev neticeci aynı ha devam dike. Yani va diyelim de iradame havale encü mereki verat pareze vekil tikriye vaka bedel daya vaka şeydi khahane ama bisajı evinakin bana çidikin bikin bana tokatik meleda tokat ki seçime de diyelim yere seçime tokatik leda ama icacı hem yere tokatik dille beni tekmekle beni daha bir kabibin erdi bana da eşin evin. Anladı tane işte edeb hatine vera nizam şu zaten de binvi ale da işi kırıcdıkin. Ve ale varadikin de binvi da işi kırıcdıkin. Ama em geri eci navçekede düşüğülüm. Eci xevatkarı partiyeme 35 salın. Ama zulüm mü ki tabi berici zulüm hev ama daha fazla zulüm naheye. Beli. Na zulüm heye ama kadim ezine em inşallah vanı serdik evin ya azadı ya azadı. Gelek spas.